Xerîb min tişt me tiştek meraq kir. Xerîb dema ku hûn li Dêrîkê bûn û hûn vegeriyan Qamişlo li 40 Axa rewş çawa bû Dêrîk? Dêrîkê. Dêrîkê ku diçî 40 Axa ji wir diçî Qamiş. Eh belê dil bixwîn. Eh dil bixwîn dema te baş bitin. Dema ku em ji Dêrîkê hatin yanî ya rast Dêrîkê heta ku tu digehê 40 Axa Rewş yanî aramî ye. Lê dema ku em gehiştin nava çilaxa de tevlîheviyek hebî. Yanî cimûcolek, herekeyeka ne sirûştî, ne asayî hebî. Car car dengê teqeyan, dengê bombeyan ta bihîstinê û ji nêzîk çilaxa bi xwe yanî heta di nava çilaxa jî de teqe dihat kirinê lê teqeyeka kêm bî. Yanî tê di gumankirinê ku Ji bo êxistina dronan ew teqe hatibû dikirinê yan jî ew dengê peqînan jî dengê peqîna dronan bitin. Rengekî giştî yanî 40 Axa û derdora wê hemî bi hêzên Hesedê hatibî kontrolkirinê yanî li her çar aliyên wê hêzeke zêde ya Hesedê li wêrê bûye. Li gorî endameke ragihandina Hesedê jî ku ji sibehê ve wekî yanî beriya nûke jî we jî amaje pê kirî. Li gundê Safa yanî çendîn caran çekdaran ku weke ew radigehînin, çekdarên ku bi navê eşayiran rabîne lê hikûmeta Sûrî yan jî artêşa Erebî ya Sûrî hevahengiyê gel wan dikit yan jî alîkariya wan dikit. Çendîn caran hewl dayîne ku gundê Safa kontrol bikin lê Hesedê berevanî kiriye û nehêlaye Ewî gundî kontrol bikin heta ku çekên giran jî wan re bûyne li gorî ku ew endama ragihandinê ya Hesedî ya ji tora medya Rûdawê re ragihand. Yanî berdewam ew hewlê din. Yek ji armancên wan ê serekî dil bixwîn ji xwe yanî tu li Rojavayê Kurdistanê şehrezayê wekû coxrafî. Rêya 40 Axa yanî rêk ew rêya 40 Axa yan ji rêya Sêmalka ji bo Qamişlo di nava 40 Axa re derbas bit ku take rêya rêya serekî ye di nava ewî ewî komelgehê de derbasî Qamişlo dibitin û derbasî Rojavayê Kurdistanê bi rengekî giştî. Yanî li gorî ku ew texmîn dikin ew hewl didin ewî rêkê kontrol bikin ji bo ku êdî alîkarî bi temamî li ser Rojavayê Kurdistanê qut bibin. Ji ber ku yanî take rêya ku niha mayî alîkarî bigihin Rojavayê Kurdistanê Rêya Başûrê Kurdistanê ku deriyê Pêşabûr Sêmalka ye bi wê rêyê ku ev e yanî bû dema şeş rojê ya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ji bi wê rêkê harîkariyan derbasî nava Rojavayê Kurdistanê dikit. Yanî me dît ku rewşeka miroviya gelek xirab de wekî nûke peyamê jî ku me dît rewşa wan awareyan çi rengî bûye lê hindekî barê wan siviktir bûye piştî ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî gehişiyana. Ev e şaliyekî ve şaliyekî dî jî ve Hem li gorî ragihandina Esedê ku ew hêzên çekdar yan jî ew çekdarên ku navê eşîra ku hikû yan jî sopayê Erebiyê Sûriya piştevaniya wan hat kitin dixwazin îstîfzazê bikin ji bo hindê ku Hesede wesa bidin xuyakirinê Hesedê ku ewana agirbest binpê kiriye. Lê heta nûke ji ber wê yekê ji Hesede dibêjitin em naxwazin şerî bikin, em naxwazin pêşveçûna bikin, tenê em ê berevaniyê kin. Her dema êrişa ser me em ê êrişên wan ragirin. Lê bi rengekî giştî wekî ew dibêjin yanî rewş bi temamî di jêr kontrola wan a de bi taybetî jî li aliyê başûrê komelgeha 40 Axa ku gundê Safa yanî Siharê were rastî êrişên gelek tund Baş e Xerîb. Aliyekî ve aliyekî din jî ve car car torên civakî jî dil bixwîn astengî dikevinê bi taybetî jî Facebook û X û her dîsan YouTube û heta ku Instagram jî gelek caran astengî dikevin yanî mirov neşêtin derbas bitin îla bi rêya VPNê. VPNê jî cara jî heta VPNê jî gelek caran kar nake. Zor zor spas Xerîb Mecîd ji Qamişlo.